Li gorî pêşgotina pirtûkê zimanzan û lêkolîner Samî Tan di vê çapê de hemû mijar di ber çavan re derbaskirine. Bi taybetî ravekirina mijaran li gorî pênasekirinên di ferhengên zimanzaniyê de ji nû ve hatine nirxandin û nivisandin. Nemaze mijara lêker û raweyan bi hûrbînî û ji nû ve hatine nirxandin û di dawiya her mijarê de çend nimûne ji stran û berhemên wêjeyî hatine pêşkêşkirin. Pirtûka rêzmana kurmancî ji aliyê lêkolîner û zimanzan Samî Tan ve hatiye amadekirin û di sala 2015 de ji aliyê Weşanxaneya Enstitûya Kurdî ya Stenbolê ve hatiye çapkirin. Bi tevahî ji 400 rûpelan pêk tê. Samî Tan ji Semsûra Bakurê Kurdistanê ye. Gelek berhemên wî li ser perwerde û zanyariya zimanê Kurdî hene. Hînkera asta yekem, duyem û sêyem ku an heweke pirtûka perwerdeyê tê karanîn jî ji aliyê komekî ve tê amadekirin. Samî Tan di nava wê komê de jî cî digire.